Li Mûsil şiqa têne dabeşkirin û Êzdî jî hîj li bin çadira de nalînin. Li aliyekî parêzgarê Neynewa li ber çavê kamîra şiqa dabeş dike û aliyê dî jî hêj bi dehan hezar xêzanî Êzdî li bin çadirên diryayî de ne û heta niha gaz nedayînê û rojana çadirê di wan dişewitin, milk û malê wan çe û caran endamên xêzana wan jî dibine qurbaniyên wî agirî. Di pêngaveke mezin de parêzgarê Neynewa Ebdulqadirê Dexîl Li Mûsil kilîlên çend şiqa li nav komelgeha gundê Avanî de ser bi jimareke xêzanên aware de dabeş kirin. Dîmenekî ciwan bû, belê mixabinî ve rûyê vê wêneyê gelekî tehl e. Ji ber ku ne bi ser wî xelkî de dabeş kirin ku yanzdeh sal e li bin çadiran de ye û di cînosaydekê re derbas bûye. Demekî de ku şiqa dihêne belavkirin em dipirsin gelo parêzgar û hikûmeta xwecihî agahidar e ku heta niha 6000 xêzanî Êzdî vegeriya 4 milyonê xwe wernegirtîne ne bi tenê ew belku bi hezaran xêzanên Êzdî minhaya yek milyon û nîvî jî wernegirtîne. Ku rojana piştguhavîtina Êzdiya ji aliyê hikûmeta Iraqê ve berdame û bi taybetî parêzgarê Neynewa ve Karesata here mezin ew e li Duhokê bi tirî 20,000 xêzanan ev yanzdeh sal in di nav kempan de asê mayîne. Yanzdeh sal in ne qerebokirin û ne xizmetgozariyên serekî yên jiyanê çareyek bo wan bihête dîtin. Niha jî zivistaneke sar û dijwar dest pê kiriye hikûmetê heta niha jî neft bi ser wan xêzanan de dabeş nekiriye zarokên xwe ji sermayê biparêzin. Soz li pê sozê ye belê enca bi tenê li ser şaşa diyar e. Ne jiyana wan kesa bi hikûmetê xema ku yanzdeh sal e li bin çadiran de dijîn, nav tozê û heriyê de. Gelo dabeşkirina çend şiqa dikare xemsariya hikûmetê li beramber êzdiya vêşêre? Belê ji ber ku bi tenê xêra vê hikûmetê bo birayên wan e û êzdiya jî wek bira nabînin. Lewma dê bijin şiqeyê spî bo Mûsil û çadirên reş û diryayî bo êzdiya.